Be'd qerarê Rebî alemê Di dîlek û bexta min raza ez nabînim Li ber darê di derguş û bêji garûna nim û nayê jînê. Ne tenya arezûyî hemû kurdêke, بەڵکو داخوازی و ویستی هەموو کوردێکە کە بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلان لە زیندان ئازاد ببێت. ڕێبەر ئاپۆ داینەمۆی بیری ئازاد و ڕەوتی فکری نەتەوەی کوردە بۆ هەرچوار پارچەی کوردستان. خەبات بۆ ئازادی سەرۆک ئاپۆ ئەرکێکی نیشتمانییە بۆ هەموو گەلی کورد بە تایبەت هونەرمەندان و ڕۆشنبیران. Ji navenda nûçeya Radyo Dengê Gel dem baş guhdarên hêja îro 16 Mijdarê 2023 pêncşem li Brukselê saet 8 li Amedê 10 guhdarên hêja Em ê nûçeyên saet dehê pêşkêş bikin, dem dema azadiyê rê bela xwe ye. Belem pêşî berê xwe bidin çalakiyên li dijî tecrîta li Îmraliyê li Swîsre di çarçewe pêngava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî dehê cûtmê li dehan navendên cîhanê dest pê kiribû xebat berdewam dikin. Ji bo azadî Rêber Apo bi pêşengiya aktîvîstên Kurd, Swîsreyî, Katalan, Urugayî, Fransî û Kenyayî li Navenda Civaka Kurd a Demokratîk a Baselê çalakiya nobetê dest pê kir. Çalakiya nobetê wê her çarşemê ji aliyê Komîteya ji Abdullah Öcalan re Azadiyê were lidarxistin. Di çalakiyê de pirtûkên Rêber Apo bên nasandin, film bên pêşandan û civînên gel ên vekirî bên lidarxistin. Çalakiya nobetê duh bi daxuyaniyekê dest pê kir. Endamê Kongreya Netewî ya Kurdistanê Kenekî Alî Matur diyar kir ku ew ê çalakiya li Baselê dest pê kir belavê hemû Swîsreyê bikin. Alî Matur bang li Kurdistanê û bi taybetî jin û ciwanan kir da ku xwedî li pêngava azadiyê derbikevin û bi ser bixin. Endamên Tevgera Ciwanên Kurd li bajarê Zux ê Swîsrê jî stand danîn û bal kişandin ser pergala tecrîtê ya li Îmraliyê. Di standê de diyar kirin ku tecrîta li Îmraliyê pergala îşkencî ya li dijî mirovahiyê ye. Çalakvanên broşurên têkildarî paradigma Rêber Abdullah Ocalan belav kirin. Di çalakiyê de dirûşmên Bijî Rêber Apo hate berzkirin. Em berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê Kobanê balafirekê bê mirov li Kobanê weseytek bombe kir guhdarê nêja bombabaran duh pêk hat. Hate zanîn balafirekê bê mirov a dewleta Tirk li gundê Boxazê gundewarê başûrê Kobanê weseytekî bombe kir lê derbarê Bombabarên û encamên wê de tu agahiyên din nehatin bidestxistin. Belê bi vê nûçeyê jî em berê xwe bidin Başûrê Kurdistanê balafirên dewleta Tirk heman demê de herêma Brodosê jî bombe kir. Bombabaran du saet nozdan li gorî saeta herêmî pêk hat. Li gorî agahiyên çavkaniyên herêmî balafirên şerên dewleta Tirk a dagirker Geriyê Singa, Çiyayê Bolê û Bêciwanan bombe kir. Li gorî agahiyan ev cara çaremîn e ku ev dever têne bombekirin. Berê çalakiyên 25 Mijdarê roja tekoşîna li dijî tundiya li ser jinê bi boniya 25 Mijdarê Ji niha ve her ku diçê zêde dibin. Li belem berê xwe bidin pêşî nirxandinan Çîdem Doğu got, Têkoşîna jinê têkoşîna mirovahiyê ye. Endama Konseya Rêveber a KJK'ê Çîdem Doğu bi boneya 25 Mijdarê roja têkoşîna li dijî şîdeta li ser jinê ji ANF'ê re axivî. Çîdem Doğu da zanîn ku bi nêzîkbûna 25 Mijdara îsal re li tevaya cîhanê bi taybetî li Rojhilata Navîn şer gur bûye û wiha domand, Herî zêde Şer bandorê li jinan dike. Hêzên serdest, desthilatdar li dijî jin, gelan û bi giştî bindestan çekê herî bi bandor şîdetê bikar tînin, di van rojan de gihiştiye talûkê. Em vî şerî weke şerê cîhanê sêmîn bi nav dikin. Qirkirina civakan, ya jinan, ya zarokan û ekolojîk dike. Şer hişê mêrê hegemonîk e û her dem tundiyê diafirîne, bi rêgeza pêşî li jinê bide, hêza xwe dimeşine. Ev rêbaza mêraniya hegemonîk û pergala kapîtalîst e. Pêwîst e rastiya şer ji du aliyan ve. were nirxandin. Yek, ev şerê navbera netew-dewletan û navbera hêzên desthilatdar de têne kirine. Ev şer rê li ber komkujiyan, koçberî, xizanî, dizî, gendelî, talan, destvevetin û her wekî din vedike. Ya duyem, şerên di çarçowe polîtîkayên şerê taybet de têne meşandin, li cîhanê û herêmê komkujiyên li dijî jinan, dest avêtin, mirina zarokan, nexweşî, mirinên ji ber birçîbûn û xizaniyê, kuştin, tunekirina xwezê û her wekî din dikin. Hejmara kuştiyan ji hejmara şerê cîhanê yê yekemîn û duyemîn gelekî zêdetir e. Li gel kuştinan dest avêtin, xizanî, foş û koçberî jî bi qasî vê hejmarê zêde ye. Dewleta Tirk a faşîst li Kurdistanê şerekî taybet dimeşîne. Şerê li Lîbya, li Sûrî, şerê weke wekaletê ya li Rojhilata Navîn bi destê DAIŞ'ê, şerê Komara Tirk a li dijî Rojavayê Kurdistanê, şerê navxwe ya Talîbanê li Afganistanê, şerê Ukrayna û Rûsya, şerê Azerbaycan-Ermenistanê, şerê dawî yê Îsraîl-Hamasê, Pêvajoyên darbeya navxweyî li hin welatên Afrîka ev hemû li jinan xistin û bandor li wan kirin. A sêyemîn jî jin bi beden û ruhê xwe veguheriye qada şerê parvekirinê. Ev şerekî ev aliyekî pir bi bingehîn ê şerê cîhanê sêyemîn e. Ji bilî şeran, kuştinên rojane, dest avêtin, kedxwarin, îstîsmara şîdeta fizîkî, zayendî, fuhûş, koçberî û encamên wê, asta tirsnak a serdestiya mêr, rastiya jin û mêr bi têgînekî îfadekirin zehmet e. Ev şerê taybet li hemû qadên jiyanê belav bûye û kûr bûye. Armanca bingehî jî jin e. Tenê di meha dawî de di şerê Îsraîl û Hamasê de 4000 jinên Filistînî, nêzî 2000 zarokên Filistînî hatin kuştin. Ev tenê rastiyê rawe dike. Belem berê xwe bidin Şengalê vegera Şengaliyan ji bo warê xwe dewam dike guderên hêja wezîra koç û koçberan a Iraqê Îwan Fayeq ragihand ku hejmarek ku malbatên koçber di salên borî de li kampa Erbetê ya parêzgeha Silêmaniyê bi cih bûbûn vegeriyan ser cih û warên xwe. Wezîra Koç û Koçberan eşkere kir ku hejmara koçberên ji kampa Erbetê vegeriyane ser warên xwe 111 kes in û bi planekê pêşwext vegeriyane sînorê parêzgeha Selahedînê. Îwan Fayiq diyar kir ku hinek pêdivî û kelûpelên malê li ser 50 malbatên koçberên Êzîdî hatine belavkirin. Gudarê nêja AKP-MHP kujerê Hrant Dink Ogün Samaz serbest berda bertek jî gelekî mezin in. Ogün Samaz 19 çila 2007 li ber avahiya rojnama Agos Girnendê weşana giştî ya Agosê Hrant Dink qetil kir. Piştî wê bi rojekê bîstê çile li Xeraca Samsunê hatibû girtin. Rêveberiya AKP-MHP bi henceta rewşa baş Ogün Samaz serbest berda. Li dijî berdana Ogün Samaz nerazîbûn mezin bûn. Parlamenterên Partiya Wekevî û Demokrasî HEDEP li meclîsê nerazîbûn nîşan dan. Serokwekîla Koma HEDEP'ê Meral Daniş Beştaş wiha got, Îro nûçeyekî xeternak ket ajansan. Kujerê Hrant Dink berdane. Dibêjin pîvanên rewşa baş pêk aniye. Eqlê ku rojên rojên girtiyên siyasî sih sal, 15 sal, 20 sal dirêj dike radibe kujerekî berdide, biryara berdana wî dide. Em vê dîmenê baş dizanin. Zîhniyeta kujeran berdide, Siyasetmedar û kesên zane di hepsê de dihêle. Fîgen Yuksekdag, Selahattîn Demîrtaş di navê de gelek hevalên me girtîne. Rastiyekî gelekî bêhêş e. Li vî welatî ji bo kujeran kujeran cih heye lê ji bo demokrat û demokrasiyê cih tune ye. Lê em ê vê pergalê biguherînin, teqez biguherînin. Parlamenter Sirri Sureyya Önder jî bi silavkirina Hrant Dink nerazîbûna xwe nîşan da. Parlamenterê CHP'ê Gökhan Günaydın jî yek ji wan kesan bû li hemberî berdana Ogün Samas nerazîbûn nîşan da wiha got, Em hê jî nizanin bê ka kî alîkarî da Ogün Samas, ev mijar hê jî tarî ye. Belê Osman Kapan ê berdana wî du caran hat astengkirin piştî sih sal û heft mehan ji girtîgehê derket. Osman Kapan doh ji girtîgeha Tîpa F a Boluyê derket. Osman Kapan di sala 1993 de li gundê Xirabe Başaref ê. Hezexa Şirnexê hatibû girtin û cezayê muebetê lê hatibû birîn. Di sêzdeh Nîsanê de sê salên xwe yên li girtîgehê temam kiribû lê wê ji ber ku poşmanî qebûl nekir berdana wê sê mehên din jî hatibû paşxistin. Piştî wê jî diviyabû Osman Kapan di sêzdeh Tîrmehê de ji girtîgehê derketa lê dîsa bi heman hecetê ji ber serî netewand. Berî berdana wî çar mehan hatibû taloqkirin. Osman Kapan piştî sih sal û heft mehan ji girtîgehê derket. Osman Kapan malbata wî û endamên Tuhayderê li ber girtîgehê bi tilîl û çepikan wî pêşwazî kirin. Piştî ji girtîgehê derket tevî kesên li ber derî ber bi Hezexê ve kete rê. Perwerde bi zimanê dayikê mafekî mirovî ye. Pêşnûme Kanûna Budçeya Rêveberiya Navendî ya sala 2024 an di Komîsyona Plan û Budçeya Parlamentoyê de tê nîqaşkirin. Di civîn di civîna li ser baskê budçeya perwerdehiyê de parlamenterên HDP'ê helwestekî protestoyî nîşan dan. Parlamenterên HDP'ê diyar kirin ku qala zimanê kurdî nehatiye kirin û ji bo perwerde zimanê kurdî û zimanên din budçe nehatiye veqetandin. Parlamenter bi dowîzên perwerde bi zimanê dayikê maf e ketin salona civînê. Parlamenterên HDP'ê Zeynep Oduncu û Burcugul Çubuk derbarê çalakiyê de ji ANF'ê re axivîn. Zeynep Oduncu got, Perwerde bi zimanê dayikê mafekî mirovî ye. Desthilatdarî ji bilê xwe û bi polîtîkayên şer cih nade tiştekî din, daxwazên gel ji nedîtî ve tê. Burcugul Çubuk jî diyar kir ku dema li budçeya 2024 an dinêrin, Tabloyekî wiha dibînin ku mîna şer, kuştina jinan, tecrîd û xespkirin qeyûm nînin tev digerin. Li Tirkiyeyê demokrasî hiqûq nehiştin. Em vê qebûl nakin. Perwerde bi zimanê dayikî mafekî demokratîk û xwezayî ye. Desthilatdarî bi cihêkarî nikare vî welatî birêve bibe. Li Payîzawa Çeteya Kenewir li gund li Wanê gundên navçeya Payîzawa çeteyekî ji cerdevan û çawişên pispor bi dizî tovên Kenewirê li zeviyên gundiyan diçînin, paşê jî giliyên wan dikin û pereyan qezenc dikin. Serkêşê vê çeteyê jî çawişê pispor Gökhan Onbaş û cerdevan Beytullah Hîtît e. Gundiyan diyar kir ku çete tovê Kenewirê ji Wanê digirin, bi dizî li zeviyên gundiyan diçînin, Paşê jî îxbara gundiyan dikin. Piştî îxbarê jî çawişê pispor Gökhan Onbaş derdikeve operasyonê ango tevgerê. Zeviyên Kenevîrê dibîne û gundiyan digire bin çavan. Ajansa Dewletê Anadolu Ajansê jî bi sernavê Li Wanê operasyona mezin a Kenevîrê nûçeyan diweşîne. Gundiyên ku ketine ku têne binçavkirin piştî darizandinek demdirêj têne berdan. Gundiyên mexdûr Li dadgehê eşkere kirin ku çawişê pispor Gökhan Onbaş, cerdevan Beytullah Hîtît, birayê wî Abdullah Hîtît çandiniyê Kenevîrê dikin. Paşê jî li Dozgeriya Komarê ya Payîzawa giliyê Beytullah Hîtît kirin lê giliyê gundiyan bê encam ma. Çawişê pispor Arda Korker jî li dadgehê weke şahîd axivî û anî ziman ku cerdevan Beytullah Hîtît Yekî bi pirsgirêk e wiha got, Çawişê pispor û cerdevanan mîna ku wan kenevîr çandibin, Cihê Kenevîrê dîtin. Gundiyan destnîşan kir ku wan gelek caran li Dozgeriya Komarê ya Payîzawa giliyê cerdevan Hîtît kiriye lê lêpirsîn bê encam dimîne. Gökhan Onbaş jî tayîna xwe xwest û ji Wanê çû. Lê cerdevan Beytullah Hîtît hîna jî bi çeka dewletê cerdevaniyê dike. Belê guhdarên hêja em hatin dawê bultena xwe bi xatirê we dem baş. نە تەنیا ئارەزووی هەموو کوردێکە، بەڵکو داخوازی و ویستی هەموو کوردێکە کە بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلان لە زیندان ئازاد ببێت. ڕێبەر ئاپۆ داینەمۆی بیری ئازاد و ڕەوتی فکری نەتەوەی کوردە بۆ هەر چوار پارچەی کوردستان. خەبات بۆ ئازادی سەرۆک ئاپۆ ئەرکێکی نیشتمانییە بۆ هەموو گەلی کورد بە تایبەت هونەرمەندان و ڕۆشنبیران. kes bilava Felek destê xwe nade kes bilava Min şeftê te dîtim li ew bedewa Min şeftê te dîtim li ew bedewa Ne ahoye ji dûr va lê binêrim Ne ahoye ji dûr va lê binêrim Nekir goyê xwe bigirin wê berava Nekir goyê xwe bigirin wê berava. Keçê bo çi ji bo min sergiranî Keçê bo çi ji bo min sergiranî Wiha dûr dikeve her du bi gava Wiha dûr dikeve her du bi gava Eger canê şîrîn tu ji min dixwazî Eger ruhê şîrîn tu ji min dixwazî Were bibe bo te ser her du çava Were bibe bo te ser her.